Ji Nûbihar Podcastê merheba, ez Ezîz Tekîn. Di vî beşa podcasta xwe de em ê bi Dîlan Şevqî re biaxivin. Dîlan Şevqî dawiya 2024 de bi hevdîtina pêxemberan pirtûkek weşand nav weşanxaneyên Nûbiharê derket. Ji ser wî pirtûkê em ê îro li ser wî pirtûkê biaxivin. Dîlan xanim hûn bi xêr hatin podcasta me. Spas, nav xêrê de. Dîlan xanim ez bi pirsekî hinekî dirêj dest pê kê dikim dûra mafê gotinê bidim we. Di hevdîtina pêxemberan de tu amaje bi zeman û medeniyetên kem dikî, amaje bi kitêbên pîroz dikî. Ji aliyek jî behsa pêxemberan e, li aliyê din jî Venus e. Van hemû tiştan bi kubariya risteyên te navên fêkiyan, hêmayên jiyana rojane ya hêj bi teknolojiya îro nehesiyayî, şêwaza helbestiya Tevratê û metnên edebî yên medeniyetên berê anî bîra min. Sedema vê yekê çi ye gelo? Te bi zanetî wisa kir an? Helbet tabî ev pirtûk berê hatiye, tarîxa çapkirina wî berê ye, bi ji ser wî em dixwazin mafê gotinê bidim te, kerem bikin. Niha ev pirtûka hevdîtina pêxemberan di salanê ji xwe pirtûka min yê duyem e yanî ne a yekem e. Di salanê 97 û 80 wan de heyanî du hezara û sê çar sal yanî di wê di wan salana de helbestên vê pirtûkê hatin nivîsandin gor di binê her helbestekê de ji xwe dîrok nivîsandî jî. Niha ew di wê demê de di wê qonaxa ku ez tê de bûm helbesta min min digot qey helbesta min giyayê bi tûniyekê helbesta min a ku ez giyabûmê di wê di wan salana de êdî temam bibû yani çê bibû wek fêkiyekê temam bibe ez wilo bê hişyama. Ew jî ji ber gelek sedema yani ez di wan sala de ketibûm nav tevgera Kurdî, netewa Kurdî li cem min êdî ya bû astek bilind, pirtûkê Kurdî û Erebî û hinekî edebiyatê bi Tirkî digiyan destê min dixwendin. Ew tiştê di hundirê pirtûka de gelekî tesîra wê, bandora wê di nivîsandinê min dikirin. Ji xeyrê ku ew tevgera a Kurdî a ku em tê de dixebitîn, yani em di komîta a herêmî de bûn, yani komîta herêmî ji komîta a navendî nizimtir bû. Em ez keçek tenê bûm di nav 15-20 xorta de bi hev re me karê gelek bajara bi hev re dikirin, karê tevgerê. Belkî ew helbesta a ewil hevdîtina pêxembera û navê pirtûkê jî pê re ye. Ji xwe wê çaxê min nivîsand, yani ê ku ana li vê pirtûkê biner wê bê yani pêxember ji ber ku bêjak oliyê yani ji oldariyê hatiye, lê ew xwe ê ku helbestê jî bixwîn wê nas bikin ku helbest netewî yani kurdewarî eleqa wê bi olperestiyê tune, yani bi olê jî tune bi carekê de. Wê çaxê em diçûn kongirekê, kongira me yê a partiyê hebû û xwe kar ji kar siyaset û rêxistin li wê derê Rojava gelek qedexe bû. Em bi dizdî diçûn, yani rêberê me hebûn, em bi dizdî diçûn. Wê çaxê em çûn gundekî gundanê Efrînê me karê kongira xwe kir. Em dor sed, sed û pêncî mirov bûn. Em di nav darê zeytûna de û wa tariyana de û ser qelaca û gundewala re em çûn heyanî me xwe giyan cîbirê. Kongira me sê çar riya dirêj kir. Wê çaxê xetê qalind ê vê helbestê serê min de çêbû. Piştî em ji kongirê vegeriyan min helbest temam kir. Niha ana tiştê ku te gotin ew tiştanê di hundirê vê pirtûkê de wek min got girêdayî bi gelek tiştê ê wan çaxana de çêbû. Ji ber ku mesela ana helbestê di vê pirtûkê de ne helbestin wek ana helbestên Kurdî de timî tê naskirin ya evînî yan jî netewî ya, ya evînî ya welatperî. Ana di vê pirtûkê de ne tenê evîn û welat û xem û xeyalan, di vê pirtûkê de tev bêtir bûyerin, yani helbestê pirtûkê de tev de bûyerin. Yani helbesta ewil mesela hevdîtina pêxembera wek min got em diçûn kongirek Kurdî, helbesta a kewke û xabûr ew ya çemek navê xabûr nas dikin û çiyayê ê kewke li ew jî rojavayê wan kirî wek evî du evîndaran bi hev re helbestê ji hev re, hev re peydin ekin bi rengekî helbestî. Helbesta Samar hey gelekî giring e, ew ya gerek bû keçek Kurd emrê sênzdeh salî bi birayê wê ew dicanî kiribû. Wê şevê de em li, yani civîna me partiyê hebû, biryar hatibû stendin û ew keçik wê şevê bê kuştin û birê wê jî derxînin dervî. Bajêr. Yanî bi rastî ew bilet gelek ez hejandim heyanî me ew helbesta Samar nivîsand û bi vî rengî yanî hundirê pirtûkê tev de helbestin bûyeran e yanî ne helbest tenê wek em bêjin helbestin ji rêzê ne û ev jî tecrûbeyî wek min got tecrûbe a sala ew wan salana tecrûba tevgera min a di nav partiya de tecrûba çûn hatina min destpêka xerîbiyê ji xwe ez nuh min dest bi xerîbiyê kiribû ez ji bajarê xwe derketibûm tesîra vana giş li min bû heyanî ku min bi zanebûn ne ku bi nezanî min bi zanebûn ev tiştana xist hundirê wan helbestê xwe de heyanî ku me helbest hûnandin ku ya astekê êdî min wan tevî wê pirtê kir û min navê danî yanî hevdîtina pêxember. Çapa ewil ya hevdîtina pêxemberan di sala 2006 de ye. Piştî çapa ewil ev 2024 car din hat çapkirin. Di çapa nû de tu guherîn di helbestan we çêkir, helbest an jî ristê hebûn ku we çapa nû derxistin yan jî lê zêde kirin? Helbesta ewil, çapa ewil wek te got di 2004 de hat çapkirin lê partiyê çap kiribû û pelê wê na diweşiyan gelekî lawaz bû û pelê wê na îşê ê bixwenda nikarîbû helbestek temam bikira xwendina wê ji ber giş diweşiya. Ev sedemek bû pirtûka me beravêtî bû. Çaxê gelek dosta ji min got ku helbestê wê na neêmayî vana tê bê xwendin. Ev yek a dida me tiştek neguherî ji ber tiştek wek min got yanî helbest tev de bûyerin ez ê çi di bûyere de biguherim tiştek nehat guhertin tê de yanî ê min berîna min de ev helbestê di vê pirtûkê de wek sîmfoniyan e yanî mesela ana sîmfoniyê ê Mozart ya ê Chopin ya ê Beethoven mesela ana em bêjin ana Mozart ra bi ser xweş kiribê wer kare tiştekî tê de biguhere na temam bûye û xelas bûye. Nerîna min de helbestin min jî ê vê pirtûkê êdî hatinî girtin ji guhertinê re ji ber ew bitûn in temam bû. Ji xwe hinek yanî tîp nî di eleqa wê bi çapkirinê hebûn min serrast kirin ya na tiştekî din min tê de neguherîne û ji ber vê yekê ji ber lawaziya a çapkirina yekem min da parê ji xwe wan jî cî de erê kir û saeta wan xweş. Baş e em pirsekî jî yanî a Helbesta dozê yek jî helbestên herî balkêş ê dîwanê ye li gorî min. Bereksê gelek şaîrên me yên Kurd tu ne bi welat re lê bi dozê re, bi fikra rizgarkirina welat re daxivî. Mealen dibêjî em bi ser te ve bin. 24 sal e di ser wî helbestê re derbas bûye. Em çiqasî nêzikê dîtina dozê ne. Dîsa di vî peywendê de helbest dikare tevkariyek çawa li siyasetê an jî dozê bike. Mixabin yan berê digotin helbestvan pêxember in. Na ne wisa ber ku ê me di wê helbestê de min got em ê bi ser te ve bin. Lê her çû bi rastî bêtir ketin nav kiravê de. Yani ana ew bajarê ku em tê de bûn, me karê xwe yê xebatê tê de dikir, me karê xwe yê wêjeyî tê de dikir. Ew bajarê me dagîr bû û ket ana di nav destê dijmina de dagirker tê de ne. Me tiştek nekiriyan. Xebata a ku me kirî li wê derê tev de beravêtî bû. Ez wer dibînim. Ez ne xebata wê jî, xebata karê ê welatî û karê ê tevgerê ku me dikir mebesta me. Hêvî hebû wek ana em dibêjin meselan yanî weşangerekî yekî erebê gelekî bi nav û deng ê bi navî Sadella Wanî tiyatrovanekî mezin bû lê mixabin şikbar kir. Peyvek wî herî zanî divê çi? Divê em di zîndana hêviyê de ne. Yani em bixwazin nexwazin şûrê hêviyê li ser ristiyê me ye. Em divê em timî hêvîdar. Em jî tevî wisa jî em hêvîdar in. Em dibên de belkî rokê ji roja yan karibin bigihên doza xwe yan li armanca xwe. Niha ji bo perçê din ê pirsa te ana ev yani serdema ku em tê de ne mixabin ne serdema Babylon serdema Cegerxwîn yani ana mesela melayê Cegerxwîn ana helbesta kî me em ne kî me ez helbesta kî me ez ku ana îro ro bihata nivîsandin wê bandor kesekî ne bawer bika wê çaxê şiyarbûna netewê hebû bala xwe bidê çiqasî bandora wê me teva kiriye ez jî û miletê Kurd tev da em pêşiya bi wê helbestê û hîn jî dewam dike yanî lê anha îro ro bandora helbestê wek berê nake helbest yani ne tenê helbest jî bandora wêjeyê li ti civakê nake yani nexasim ca civaka Kurd civaka a rojhilata navcarekî nake hebûna sosyal medya de û ev teknolojiya pêşketî na na pîkayê kêm yani. Bandora yekê min. Di nerîna min de êm ez bêjim ku helbest karibe xwe biparêze ha, karibe xwe biparêze gelek baş be. Yani ê helbestvan ku karibe destekê xwe na ê ya ê helbestî yani jêhatbûna xwe bêtir pêş xîne û karibe helbestê bi firê xîne helbesta me bibe asteke cîhanî ev ya gelekî baş e. Ya na em zêdeyî vî hawî em bikin nakev serê min, em nikarin jî, em nikarin. Lê ez bi hêvî me ku helbesta me bi rastî jî pêş keve û karibe xwe biparêze. Ne tiştekî din. Karibe tiştê ku jê tê xwestin bi wî hawî û wî rengê xwe yê kurdewarî xwe bigihîne astek cîhanî wê gelekî ev ya baş be û ev ya ê min ji min re ev ya armanc ji xwe yanî ez bi hêvî. Yanî ji ber dewlet û zimanên cuda yên Kurdistanê desthilat in, helbestê her çar perçeyê welatê me jî giredayî rewşa siyasî, sosyal, çandî û serdestên wî perçeyê teşe girtiye. Helbesta Bakur em qebûl bikin nekin şêweyekî ji şêwetanên tesîrê helbesta tirkî digire û ev jî hinekî normal e. Vêca wisa difikirim di helbesta we de jî tesîra erebî hebe, tu li ser vê yekê çi difikirî? Her wiha di erebî de kîjan şaîran dixwînî? Tevî şaîrên kurd kîjan şaîrên ereb yan ên din ê cîhanê bûn piştevanên şaîriya we? Di riya vê pirsa te re ez dixwazim tiştekî bêjim. Anha li gor ev 14 salê me ez li Bakur im, tiştê ez zanim ku zimanê me yê kurdî perçakî di tirsê de ye û di metirsiyê de ye û di çûnê de ye ew di Bakur de ye. Yanî di her sê perçê din de ji xwe zimanê kurdî, wêjeya kurdî, folklorê kurdî, çanda kurdî di saxlemiyê de ye. Lê Bakur ne tê de. Tevî ana gelek xort ê jêhatî gelekî ber xwe didin, program pirtûkûne, kar, xebat, pirtûk. Qandê ku li Bakur dibin derek di nava festîvala pirtûka çêdibin, mêrikan çêdibin. Lê li hemberî vî hawî tiştê esasî, tiştê giring çi ye ma di van mehrecana û pirtûka ma ne ziman e. Tiştê esasî va belkî çûnê de. Yanî mixabin ez dînim mesela heya di nav nivîskara bi xwe bi xwe de, nav nivîskara wêjevana bi xwe bi xwe de tu dibîni lawaziya zimanê heye. Tu dibîni mesela civatê de bi kurdî diştexilin, mala xwe bi zarokê xwe re bi tirkî diştexilin. Ev ya heye. Tesîra vê jî li ji xwe li di nav pirtûka de heye. Yanî em bala xwe dênê heyanî xwendevanê me û nivîskarê me yê va kurd bêtir peyvê tirkî bi kar tînin û her tiştî werdigerînin. Ji gotina tirkî werdigerînin kurdî wexta ku diştexilin. Yanî biborîn ez hinek xwazim qala vê nuqteyê bikim ji ber dilê min ber pêşe. Ana meselan em bêjin hinek bi em bi kurdî em dibêjin meselan Ezîz min te nas nekir. Yanî em li hevdû mesela ez û te em li cîkê em bên li Amedê em li hevdû bîn. Ez ê bêm Ezîz min tê bê merheba mamoste ez ê bêm min te nas nekir. Ne ev normal e. Lê bêtirî wan nabêjin min te nas nekir. Wê bêjin min tu dernexistî. Yani tedî bi tirkî dibê seni çıkaramadım. Ew jî eynî wek tu yê kirine kurdî dibê min tu dernexistî. Ê ev peyva han di nav çanda kurdî de tune bilê me. Ti carî kurd nabêjin min tu dernexistî. Yekî nas nekir wê bê min te nas nekir. Tu kî yî? Hela xwe bi min bide naskirin. Tiştin wisa gelek tên çêkirin. Lê ez bi hêvî im yanî hinekî gotinê tirkî di nav me de kêm bin. Lê bi nisbet helbestvaniya me ana ê me xelkê me yê Rojava bi tevayî bandora erebî me tune. Bawer bike. Yanî em ne di mala de, ne di civata de, ne di daweta de navê zarokê me hele belkî ez ji te re bêjim 99% de êdî navê erebî di me de nemane. Tê bîra min jinek hebû emrê wê 65 sal ana mir. Navê Nisrîn Cemel bajarê me. Xortek hebû belkî ana min emrê wî 70 sal e navê wî Welat wê çaxê ha tê bîra min yanî gelekî meztir bû. Îcarê ême me gelekî xwe parastî ji vî alî de. Îcarê em xelkê em ne nivîskar dibêjin. Hade îca em ê nivîskar û helbestvan û em bên wêjevan, hunermend evana bi carekê de tesîra erebî me tune bi carekê de. Bi nisbet min hege ez qala xwe bikim ez ser bêm wexta ku min dest bi ez ketim nav çandeyê û nav nivîsandinê de min xwe tê de dît min dest bi xwendina pirtûkan kir. Wexta min dest bi xwendinê kir ji xwe xwendina me ya dibistanê jî erebî bû. Me îca pirtûkên kurdî ji me re dihatin me dixwendin. Pirtûkê ê ku ê tirkî ji me re dihatin ê helbesta min dixwendin kêfa min gelekî dihat. Yanî min dixwend meselen bi kêf min dixwend helbestên bes em bêjin Cemal Sureya min dixwendin helbestên filan û bêvan ê bi tirkî çi dihatin ber çi destê min min dixwend. Heyan pirtûkek Ehmed Arif ji xwe wergeran zimanê erebî ber bo berê hinka wergeran zimanê kurdî me ew pirtûk me wergeran zimanê erebî û. Wê ji xwe çap bû yanî wek îcarê bêtir ê ku helbestê min dixwendin kêfa min ji wan dihat. Lê tu bêjî mesela bandora kên min ez wek min wek miletê Kurd tev de kêfa min ji wexta ku min ji Cigerxwîn Yesîn barê min tu bû zîndanê gelek kitêbê Cigerxwîn yanî şi'rê wî ezber kiribû helbestên wî ji me re bi şev şevhêrka de ji me re helbestê Cigerxwîn û yê Melayê Cizîrê dixwendin. Ji ber vê yekê bala me diman. Ji eweya ji min re bû wek ket Hundirê hişmendiya min û nivîsandina min de. Ji xeyrî wî hawî mesela helbest û xwendina Şêrgo Bêkes, ji xeyrî carekê ez pê re rûniştim li Şamê, kêfa min gelek ji xwendina wî hat. Yanî wextê ku min li xwendina wî gudarî dikir tevî min jê fêm nedikir lê ez diçûm cî de min helbest nivîsandin heya vê derê. Helbestên erebî min gelek kêfa min ji wan re tê û ez dixwînim jî lê tu bandora wan nake serê min. Ez gelekî hîna jî ez dixwînim ha. Helbestvanê erebî gelek wek Mehmûd heye, Nîzar Qebanî, Mehmûd Derwîş vana gelekî ez dixwînim ji wan re lê tesîra wan li min nebûye. Yanî Selîm Berekat meselen helbestvanek kurd bi erebî dinivîsîne ew ya wexta ez jê dixwînim tevî kurd bê û bi erebî nivîsand lê ew ya Selîm Berekat asonî nuh di zimanê erebî de vekirî ne wek ereban dinivîsîne wek xwe wek kurdekî dinivîsîne. Ew ya jî gelekî wexta pirtûkek wî dixwînim cî de dinivîsînim. Yanî kêfa min gelek wilo qewetekê di ciyekê di hundirê min tije dike ew Selîm Berekat wextê ez jê jê û pê ve na ez karim bi rastî bêjim tesîra wek bandor. Hemin we behsa wergera Ahmet Arîf jî kir. Gorî di biyografiya we de nivîsandiye ji Ahmet Arîf, Atîla Îlhan, Ahmet Têlî û Ummuhan Biçakli jî we wergerandiye zimanê erebî û kurdî. Ev pêvajoya wergerandina we karê we yê wergerandinê berdewam e an jî we ji erebî jî ji bo kurdî ti tişt ew wergerandiye? Min xwest ez anî serboriya we ya wergerê jî bipirsim. Niha pirtûka ewil a min wergerand di jiyana xwe de di salanê kî wan de berê pirtûka Cegerxwîn hebû, jînûgeriya min li Swêdê çap bûbû. Pirtûkek mezin bû dor 600 rûpel bû. Hevala ji min re anî ev dost li me anî bi kurdî bû got em dixwazin got ji ber xwendevanê me ê kurd gelek bi kurdî nikarin bixwînin em dixwazin werge zimanê erebî. Wê çaxê xortekî li min re wan eyo ez em şeş meha me li ser wê em dixebitî me wergerand. Zimanê erebî û çaxê bi Qamişlo çap bû. Ew tecrûba min î wergerê a ewil bû. Jê û pê ve min dest bû ez Şamê bûm ji xwe wek kar wek xebat. Min helbestên em bêjin ê tirkî hebûn min werdigerandin ji ber ê kurdî nedihat kirin ji bo kar yani behs kir. Lê ê helbestên tirkî gelekî xwestin yani min werdigerand û min dida kovaran min pere ji ser distend yani ji xwe xelkiya xwe jê derxist. Wê çaxê pirtûka Ummuhan Biçakli û a Atîla Îlhan û a Ehmed Têlî û vana min wergerandin tev de. Wan salana de ji xwe pirtûka a Ehmed Arif ji min re wek diyarî hat lê berî wê wergerand bû zimanê kurdî. Min wergerand zimanê erebî û min şand ji xwe li Dubeyê ji ber Semakurd sazgeha Semakurd min re çap kir. Û jê û pê ve ji xwe tu pirtûk destê min nehatin. Li vê derê ez li Bakur wexta ez hatim 2011 wan de pirtûka a Musa Enter. Pirtûka Musa Enter ji min re hat a bî yani ew jî bîranînê wî bi tirkî. Min got ez ê wergerînim zimanê kurmancî ya zimanê erebî xwest karî bû yanî. Lê mixabin ez gelek weşanxana re ez ketim têkiliyê ji min re gotin ku tu malbata wî re tu neket têkiliyê ku tu nikar wergerîne û ma. Ama ji salekê û vir de jî yanî ji salekê û vir de jî ez dîsa ez vegeriyam wergerê bi rastî ji ber ku werger li cem tiştekî gelekî kêfa min jê tê û ez ji heq gelekî jî têm de. Pirsek din ji we bikim, ev jî ji bo ku em baştir we bi nas jî bikin ji bi wî niyetê. Dîlan Şewqî helbestên xwe çawa dinivîsîne? Dikarî behsa pêvajoya nivîsandina helbestên xwe bikî? Niha destpêka a pirtûka min ê ewil Ramûsanê Sor bû. Ew di 98 de bi şeşa de were hatiye çapkirin. Erê, ew ya pirtûka biçûk bû helbestên jê re digotin hayko. Helbestên kurd bûn yanî. Di wê demê de destpêka ciwaniyê helbestên ev netew hîna gelekî şiyarbûna netewê hîna gelekî hebû. Helbestên kurd bûn. Tev de ê bêtirî wan jî evînî bûn. Yanî zêdeyî vî hawî tune bû. Lê piştî wê piştî 19 sala jê û pê ve îca helbestên bi dest bi ez ketim warê xerîbiyê em ji bajarê xwe çûn Şamê ketin warê tevgera wek ku got ez ketim nav tevgera kurdî de min karê xebatê dikirin. Lê ez vir de dixwazim tiştekî bêjim. Ana ê min nerîna min de di nerîna min de her helbestvanek divê jiyana wî ya helbestvaniyê di gelek. Qonaxa re derbas be ji bo karibe cudabûn û guhertin têxe nav berhemên xwe. Êm ez dibêm qey ez di wê qonaxa re derbas bûm. Yanî ne qonaxa min du sê û ez ketim a çara jî. Yanî ew a qonaxa min ê ewil min derbas kir ez ketim a dida ez ketim rewşa ji xwe ez ketibûm rewşa xeriyê û tevgera kurdî û welatparêziyê û tenêbûyê û cihêbûnê û dûrbûnê û van tiştan min pirtûka xwe a Hevna Pêxemberan ji xwe wê çaxê çap kir. Jê û pê ve îca ez ketim yanî ez ketim qonaxek din îca. Ez ketim qonaxek din yanî helbesta min tevî bû helbestek ne meyandî bû wek helbestin di hundirê pirtûka Hevdîtina Pêxembera de lê ê ku bixwîne yanî ew pirtûka min a ku li Stenbolê çap bû ez tev de pencere me ji xwe Avesta çap kir 2013 de ewana jî helbestê ê ne 10 sala bûn eweya tê tê de gelek tişî tê ê yanî gelek mijar tê de mijar yanî behsa demsala behsa xweşikbûnê û nexweşikbûnê û cihê û sînor û ji xwe hatina me a şer çêbû wextê şer li Rojava çêbû em derbasî diyal bûn dûrbûna ji welêt dûrbûna ji evîndarbûna ji malbatê evîndariya zor tenêbûn xerîbiya zortir çêbû li vê dera li vê derê bêtir ez nêzîkî tişte re bêjim welatperwerî bi rengekî din li vê derê hat dîtin ji ber ku ez ketim nav civakek din li wê derê civaka ereba bû ez vê derê ketim nav civaka tirka li vê derê tiştnê din min re çêbû ez tiştnê din bi çava didî bi hestê xwe didî ez di wê pêvajoyê de îca ez helbestin ê ez tev de pencere me mere karibê yani ez bi vê ez dibêjim ê ji xwe bixwînin jî vî tiştî tê de dibînin. Helbestin cûr be cûr tê de hene behsa bav, behsa dê, behsa bira, behsa xwişkê, behsa gula, behsa tariyê, roniyê her tişt di wê pirtûkê de yani ê xwendevan wê bibînin. Piştî wê ez ketim qonaxa a bo ana pirtûka min a çarayê midayî wê jî midayî ji xwe nûbiharê va erê kir wê çap bikin. Navê pirtûkê Serêkaniyê bû. Serêkaniyê bajarê ku ez lê çêbûm. Di vê pirtûkê de helbestin ser Serêkaniyê hene taybetî ew bajarê xweşê ez tê de çêbû. Ez mezûm evîndariya min ew xwendina dîtina min çavvekiriniya min ew wil a ciwaniya min ew wil dê û bavê min xwişk û birayê min mala ez tê de mezin bûm û piştî wê ku ez ji wê malê cihê bûm ji wê xweşbûnê ji wê têtinê ji wê germayê ne ez tenê yanî bajarê me dagîr bû em jê veqetiyan em hatin vê derê em bûn penaber em bi çolê ketin em hatin ji ciyekî em ketin ciyekî din ji tariyekî em ketin ciyekî tarîtir yani ez karim bêjim. Ji xeyrî ku di vê pirtûka a di vê qonaxa min dawî de a Serêkaniyê yani babet û mijar ecêb cida tê de hene. Yani di nav dikare bêje di helbestin Kurdî de yani ez bi rastî jî bêjim û ê ku bixwînin dê tiştî wê bibînin yani. Yani kêm mijarin bi vî reng nav helbestin Kurdî de û bi rastî jî ez karim vê bi rastî bêjim û ê xwendevan jî wê gelekî ez hêvî min jî kêfxweşiyek bilind ji vê pirtûkê bibî. Bi vî hawî ez yani ez dikarim bêjim helbesta min di van qonaxa re derbas bû. Lê pirsa dema ku ez pê de helbestê dinivîsînim tu dike ez waya nikarim ji te re bêjim. Ji ber ku ez nizanim ez mesela ez di trimbêlê de bim, el odê bim, ez nav xelkê de bim, ez cana nav ciya de me, ez ji şiyar dibim, ez dibînim helbestek va amade ye. Ya ez xwe dibînim ez radişînim ya jî ez radim roja dinê ez dî rakirî. Yani wexta helbestê tune helbest wek qolincê ê zayînê, wek êşeyê, wek nexweşiyê jî nişka ve çê. Piştî wê nema tê bîran. Nizanim çawa çêbû, çawa helbesta min giha hebû, çawa me hûna, çawa min giyan di astekê ku min navê kir helbest û min navê kir û min xist nav pirtûka xwe rastî ew e yani. Baş e Dîlan xanim, saet xweş bo bersiva we. Pirsa me ya dawî bû, ger hûn bixwazin tiştek lê zêde bikin li ser navê Nûbihar Podcastê em spasiya we dikin. Yani ez çitir bêjim ez spasiya Nûbihar dikim ku gelekê xweş im ku ew vê pirtûka min çap kir derxist roniyê de. Yani ê min berê jî min gotî ez nabêjim ev e ya çapa cudayî ji ber ku çapa ewil girtî beravêkî bû. Ev helbestên min ku ez gelekî qedrê wê yani wek ana çawa mirov li 10 zarokî hebe timî zarokek ji wan timî ew e ya nixurî ya ew ciyekî wî taybet heye cem wê dayikê cem wî. Ez dibînim ev. Ev tevî ku helbestê min tev da yanî zarokê min e lê ev pirtûkên di vê helbestê de li cem me gelekî biha ne. Ji ber vê yekê Nûbihar jî ciyê wê li cem me ciyek gelekî biha çêbûye ji ber ku ev pirtûka min bi vî rengî ya ber destê min û ya ber destê xwendevana û ev ez dibînim gewher di vê pirtûkê de hene bi rastî bi hêvî min gelek kolîn û ser çêbibin ji ber ku bi rastî hêjayî yani bê xwendin û hêjayî li ser bê sekinandin û li ser lêkolîn çêbin û gelek gelek spas ji we re ez bi hêviya serkeftinê.